لسر وان دا خویانین کو بر جالی وزارت درو یا ترکیه و ایروژی جالی وزارت برگریه و هاتن بلافکرین هفسروکê dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî axivî taybetî li ser gotinên Wezîrê Derveyê Tirkiye Hakan Fîdan ku gotibû YPG xwe li gel sîstema Sûriyê naguncîne û helwesta wê nerast e. Bakirhan gotiye Hakan Fîdan ne di kabîneya Sûriyê de ye û Tirkiye bi xwe lihevkirina Şam û Kurdan asteng dike. Hevserokê dem Partiyê Tuncer Bakirhan di hevpeyvînekê de li gel T24 gotiye Hakan Fîdan her tiştî ji bo têkbirina destkeftên Kurdan dike. Cîhan tev jî vê yekê dibîne. Bakirhan daye zanîn ku Hakan Fîdan çavê xwe digire jê we ye ku her der şev e. Dema çavê xwe digire wisa dizane ku Kurd jî tune ne. Dema dibêje Kurd û mafên wan tune ne jê we ye ku ew tune dibin. Lê birêz Hakan şaş e bi gotina Bakirhan gotiye jî em hêvî dikin ku bi les cavê xwe veke rastiyê bibîne zimanekî ku xizmeta çareseriyê bike bikar bîne. Bakirhan behsa helwesta Hakan Fîdan ya li hemberî Rojavayê Kurdistanê dike û dibêje wî karê xwe yê serekî kiriye têkbirina destkeftên Kurdan yên li Sûriyê. Hemû cîhan vê yekê dibîne û ev cihê xemgîniyê ye. Bakirhan balkişandiye ser wê yekê ku Kurd li Sûriyê li gel Şamê li çareseriya pirsgirêkan digerin, li Tirkiye jî li gel Enqerê.